Ji bo xwe amadekirin bo hatina salanî hewlatiyên Herêma Kurdistanê wê hîviyê bûn digel nêzîkbûna wê helkeftê Hikûmeta Herêma Kurdistanê dî fextê xwe de mûçê fermanberan dabeş kirban da ku hewlatiyan li dîf planên xwe amadekariyên bo hatina salanî bikin. Belam Hikûmeta Herêma Kurdistanê demê rojanên dabeşkirina mûçê fermanberan bêhnvedana fermî bo sercem dam û dezgehên hikûmî ragihand û dabeşkirina mûçê hewlatiyan jî hate paşê xistan. Bi vî şêwey hemî ew amadekariyên hewlatiyan bo gêrana hatina salanî ji nav çûn. Lewra biryara bêhnvedana fermî bûye cihê dilgiraniya mûçexûran. طبعا كردني gelek kirî û مع الاسف مع الاسف jî bû vê hikmetê huso neheto vê derecê bêwijdanî. Ez bêwijdanî derket ev şûle. Rast e heve hinda sala غدرek û غedr yê şebê xwe diketin. Bes mecal hebû ku maaşî bidin û wextê wê jî hebû. Gin hebû jî ev kiyet vo etla re û ev etla jî donin û bo xwe çêkirin ku do bes ratibet xelkê nedin. Û zon xelk jî xirê pê tiviye. Ev du heyve jî nedoye. Ratibet kesî nedoyne. Em hêvî dikin ya ku heke heke dilê we bît ew şên bidin. Dîtina min ev bêhnvedana hatiye ragihandin kartêkirineka geleka mezin kiriye li ser hawelatiya, li ser mûçexûra bi taybet û li ser xînkara. Ev ca daxwazê ji cihetê peywendîdar dikin ku pêdaçûnek li vê bêhnvedanê bihête kirin ku heger ev bêhnvedane hebît jî Mûçe bû welatiya fermanbera bihête dan, her wesa ev xînkarên pûlên şeşê zanistî wêjeyî berdewamî bi xîndina wan bihête kirin, çunke ev wexte heker jî bihête kuştin, ev wexte dê kartêkirinê lê ket ser ezmûnê tu yê dîmahîka salê. Xwedê yo dirist ew e yanî mûçe wextê xwe de bêne tewzîkirin yanî etla bêt etla nebîtin yanî çimkû olemekî berê wan hemiyo yên mûçey yanî olemê meselen gelek dibêjin irtibatatê te hene gelek yanî yanî ku dibêjin bi xwe bernamecekê donay ku dê çawa mesela heyata xwe bi rê ve betin tu wextê de mesela hindek kirê ya ku dibêjin yanî Kirêdor in, vî cot vê bîtin ku bînin yanî qanûnekê û jî rêkekê bo bînin yanî mûçe texî nebin, xwe tu rojekê de texî nebin. Çavdêrekê siyasî diyar diket pêtîvî bû hikûmet baweriya xwe li nav hewlatiyan ji dest nedabû û pêtîvî bû li rojanên bêvedan jî mûçe hatibane dabeşkirin. Xwedê monê qeroret hikûmetê cidonan. Bes hingî ke hikûmeta hikûmetê wel xwe kirî xwe bê bawar kirî. Here gozê siroye, here gozê siroye, here penzînê siroye, here rotibî siroye. Gote me çok sozî ye, me got çok sozî dê wesa Kurdistan kevîte belêk çawa dil hez ket. Ne dekefte. Got hemî 25 cot heyv dê mihoşî den. Ew jî ne dekefte. Yê wel xwe kirî xwe bê bawar kirî. Vêca em rico dikin hikûmet pîça ku baweriyê bi xwe çêketin. Çimkî heke deybo bo deybo bo direw digel eywêlê xwe kî di eywêlê dekevî direwîn. Yê wel me kirî me hemî jî kirîne direwîn ew jî dibîne direwîn digel me. Vêca em rico dikin ê ku hin bikin do baweriyekê bo vê xelkekî çêkin do alem sîqet û bawerî bi vê hikûmetê hebît. Jiyana zorbeya xelkê li ser mûçeya zor ji hewlatiyan di wê umêdê de bûn ku bi hatina salanî hikûmet dê mûçe li wextê xwe de dabeş ke da ku hewlatiyan li dîv jiyanên xwe helkefta hatina salanî gêraban. Belam hîviyên hewlatiyan ji ber bêhnvedana fermî ya dam û dezgehên hikûmî ji nav çûn. Îsam Abdurehman, Badînan, Amêdiyê.